Ev bilêz Celal Yildiz cêgirê Serokê Partiya Sosyalist a Kurdistanê ji Enqere digel me ye. Birêz Celal êvara te baş be. Êdî guhartin û veguhartinên dramatîkî li Sûriyê hene. Li wir bêguman Tirkiyê jî bandoriya wê heye li ser. Kewata rewşa Sûriyê û şêwazê parastina berjewendiyên Tirkiyê û li wir bêguman pirseke hestkar heye ku Tirkiye hestkar e li beramber wê, ew jî pirsa Kurdan e. Çawa teamid gel vê yekê bête kirin gelo? Tu rewşê pêşhatan çawa dibînî? Berê her tiştî dixwazim azadiya gelê Sûriyê pîroz bikim. Azadiya miletê bindest tiştekî gelek pîroz e. Lê Kurd eva sedsala bin bandorê her çar dewletê navdewletî de ne Rojhilata Navîn. Lê Tirk eva sedsal e Zordariya zulm ser Kurda ra aniye lê hele jî pêk neaniye jî ewka xwe zulm zordariya tu miletê Sûriyê Kurdê Sûriyê ser sînorê Tirkiyê derbas nabe. Tu zirara nagihînce Tirkiyê lê Kurd Seba dijberiya û dijmintiya Kurda naxwaze wê derê Kurdekî yanî mala xwe ava bike, dewleta xwe çêke, statuya xwe hebe. Rehmetiyê Şêx Melîk Ebdulmelîk Firat digo, Galaksiyekî cuda Kurd xwe re avayîkî çêke, Tirk wê derê bibihêze ê here wê avayîya wê xirab ke. Yanî ev dijmintiya Tirka tu car eva sedsale zêde Neçûye, paş de neçûye, her pêş de diçe. Niha Başûrê Kurdistanê, Kurdistan ava bû, tu zirarayê gihîşte Tirkiyeyê. Niha Tirkiye salê 10 milyar dolar bi Kurdistan re tîcaretê dike. Niha bi Belê belê birêz Yildiz eve pirseke dûr û dirêj e elbete. Hîç welateke serdestê deverê naxwazin Kurd bigihine umêda xwe, meraqa xwe. Ji ber ku Kurd heta niha bindest in. Te behsê azadiyê kir dibe hîç miletek qeder Kurdan qedir û qîmeta azadiyê nizane li ber ku gelek ked bûdaye. Niha rewş cuda ye. Pirsa Kurdan heye. Hêza Kurdan heye. Dûza Kurdan heye. Ser astê nêvdewletî tê şopandin. Kewate di gor vî waqeyê li Sûriyê hatiye pêşbîna Iraqê. Pêwîst e Kurd çawa teamulê digel bikin gelo? Çawa we bikin hêceta nedene welatên serdestên deverê? Bi awayekî pragmatî teamulê digel waqeyê bikin. Waqebîn bin. Sema serî de gerek Kurd bira yekîtiya xwe têkin ser hev dibînin, bira gotina xwe bigin yek, tu partî, tu NSK, çi PYD, çi partiyê din ê gere werine cem hev din, bira gotinê xwe bi yek bikin. Rihan rewş firset derfet ketiye destê Kurda, Kurd nota eva nimûneyekî ber me Başûrê Kurdistanê ça federalî çêbûye, Bi Sûriyê jî gede federalî ava bibe yan jî Kurd gere bigihên mafê xwe, mafê xwe yê netewî, îşte mîrovatî, însanî, kulturî, çandî gere statuyekî wana hebe. Belê, bêguman li Sûriyê guhart û veguhartin hene, Amerîka heye, Fransa heye, welatên bi bandor hene niha. Li Qamişlo di gel aliyên Kurdan di civînê de ne ku bêguman yeketiya Kurdan ava bikin, yek nexşerêya Kurdan ava bikin biçine Şamê li gor vê yekê teamulê dikin. Kewata gelo bi vê yekê pêwîst e taşan madem aliyekî derekî bihêt xêra te bixwaze. Taşan girîng e tu jî xêra xwe bixwazî gelo. Miletê te perîşan e, bêmaf e. Seba seba yekê dibêjim gerek Kurd çi siyasî aktor Kurda, partiyê Kurda yanî ne tenê Sûriyê parçê dinê jî Kurda gere ewana jî bandorê xwe bidine ser ew kê bira bêjin ew Kurdê Sûriyê bira werine ba hevdi eva roja yekbûnê ye roja perçebûnê nîne dîsa partiyê wana cuda be fikrê wana cuda be lê ser netewiya Kurd û Kurdistanê Bira werine cem hevdi bira mafê xwe biparêz. Kewata em behsê bandoriya Tirkiyeyê bikin doh berpirsê MÎT'ê Îbrahîm Kalin û Wezîrê Derve li Şamê bûn. Di gel Mihemed Şer, Mihemed Colanî ku niha serkirdayetiya Sûriyê dike di waqada ya serbazî civiyane. Kewata di vî çarçovê de gelo rolê Tirkiyê li Sûriyê tu çawa dibînî? Niha bêguman ev heyeta Tahrir û Şam bi destê xwe hema. Bi meşandi bi peya bi çû hetanî Şamê eva destê Tirkiyê jî tê de hene. Tirkiye piştgiriya wana kiriye. Ti Tirkiye piştgiriya wana nekiriye hetanî niha nikaribûne wana çima deh sala sekinî neçûne wê derê. Tu gulek jî navîtine, tu şer jî nekirine, çûne ew jî teslîm standine. Lê Niha Tirkiye dixwaze bira kê derê bibe bira Kurd negihîjine mafê xwe Kurd nebin. Hûn dizanin wextê DAIŞ'ê de ala Kurdistan ala DAIŞ'ê û hember ala Tirkiye darda kiribûn qet dengê wana dernediket. Wextê kî Kurd hatin DAIŞ wê derê çûn Kurd ala xwe dirakirin ewan hema gotin hema teror hate vê derê. Qet çi zirarek Kurda gihîştiye Tirkiyê? Kewata Birêz Yildiz, hestiyariya Tirkiyê li beramber Kurdan heye. Hestiyariya wê beramber rewşa Kurdan li Rojavayê Kurdistanê heye. Taybetî jî aliyekê siyasî ku li dijberê xwe dibîne dibêje ew bala dest e li wir. Kewata ta çend girîng e Kurd vê hestiyariyê nehêlin, li gor waqeyî teamulê bikin. Ew aliyê ku Tirkiyê bo nimûne PKK'ê tometbar dike, êdî jê dûr kevin, pankartên wan, dirûşmên wan hinekê li gor rewşê tev bigerin. Ji bo ku her çi nebe hinek mafên xwe bi dest bixin. Niha mafê meriva meriv eva sed sal e tekoşînê de Kurd tekoşînê de ne me her mafê xwe bigirin. Niha derfet ket wextekî eva 20 sal berê Kurdistana Başûr ew ê derfetê derxist. Niha jî ev derfet ketiye destê Kurdistana Rojava. Gere wê derfetê Kurd bi nota çavê xwe bi biparêzin û bi xwayî derkevin. Lê her dijmintaya Tirka berdewam e, ew xilas nabe. Ev na niha bûne ev çi dibêje tiştekî aha sosyolojîk yan jî tiştekî psîkolojîk nexweşiya wan a çêbûye. Belê birêz Celal Yildiz, cîgirê Serokê Partiya Sosyaldemokrata anku Sosyalista Kurdistanê li Enqere. Gelekî spas.